Anahiya Xwedêyê mezin em dê behsê guneheke mezin kin ku ew jî nemîme ye. Nemîme çi ye? Hînan û birina axaftina bi niyet û merema fitne û xirabiyê. Yanî fesadî bi kurdî fesadî çêkirin li beyna misilmanan bi çi? Bi hînan û birina qisan di beyna wan da. Xwedê Subhane we Teala di Qur'ana pîroz da difermût, Wela tut'i kulle hellafin mehîn hemmazin meşşain binemîm. Difermût, Guhê xwe nede hemî ew kesêt ku gelek sûndan dixwin û eyban li xelkî digirin û axaftinan dînin û diben di navbera xelkî de bi niyeta xirabî û fesadiyê. Nemîme guneheke mezin e li kebaîra ye. Pêwîst e mirovê misilman xwe lê biparêzêt û xwe lê hifiz biket. Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi we sellem di nêzîk du qebra raço fermû innehuma leyu'ezzeban ew têne ezabdan wema yu'ezzebanî fî kebîr li se tiştekî weto meziniş nayêne ezabdan yanî li dinyayê xelkî ew tiştêt ku ew pê têne ezabdan bi mezin nedidana. Yanî wekî tiştekî biçûk û kêm berê xwe dikirê. Fermûy, Emma eheduhuma fekane la yestetiru minel bewli we emmel axeru fekane yemşî binnemîme. Yekê ewê êkê fermûy Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyh weselem xwe paqiş nedikir lê çi destawa zirav. Xwe paqiş nedikirt wextê ço ser destavê. Û ewê dîke ji çi dikirt? Axaftin tînan û dibirin beyna misilmanan de bi merema. Xirabî û fesadî yanî bo fesadiyê tuat qisa tînan û dibirin di beyna xelkî de. Yanî nemîme dikir di beyna musulmanan de. Û geleke pêwîst e ku mirovê musulman xwe biparêzît li nemîmê. Her qisek guh lê bû li def yekî, neçît weguhêzît bo rexekî dî ku bizanît ew e dê fitne û ajawe lê peyda bîtin.